Ev çend roj in li Bodabist paytexta Hungarya gelek zehmetî hatin pêşiya penaberan ku ev çend roj in rê li wan hatiye girtine. Lê piştî lihevhatina di navberî Hungarya û Almanya û Ustirya de bas û tirên xistin xizmetên va penaberan ta bigihîne Vêna û ji wê derê derbasî Almanya bibin. Berî du roja ez ji bo Dabêstê hatim. Rewşa penabera li wê dê gelekî xerab bû. Li mihetê bûn dora pênc şeş hezara îro heta şevê dî bi şev gihabû dora deh hezara, 10,000 penaber. Lê îro li welatê Nêmsa rewşa wa gelekî xweş e. Piştî ku gihane tîfaqîkê hikûmeta Hingar û Nêmsa û Elmanya gihane tîfaqîkê bi hev re. Gova penabera bi rêka xweş û sivik rê ji wan re vekin wa bigihêne Elmanya. Piştî derbasbûna bi hezaran kesên penaber û gihîştina wan ji Usturyê re, xelk û komeleyên sivîl li gel Kurd û Erebên Sûrî yê li vê derê dijîn, xizmetguzeriyên xwe ji bo penaberan pêşkêş kirin û alîkarî ji bo çûna wan kirin. Em hatin vê dika du roje misaade ra cîna dikin û çi xidmet wan em ji wan teqsîr nakin yanî û spasiyekê dikin ji ji hikûmeta Nemsawî re divê misaade hanê divê ezma hanê ji miletê Kurd û miletê Sûriyê ji me re. Her yekî ji van penaberan çîrokek û serpêhatiya xwe heye. Li ser sînoran kes û karên xwe winda kirin û ta ji Tirkiyê gihan vê derê, aya çavê kamîrê dikare êşa wan derbîn bike yan na? Li wan hatiye wekî çivîkên bê hêlîn yan dara bê rih ku tu welat winda bikî jê pê ve çi dimînê û pirsa penaberan bi tundî li derî civata navnetewî dixe. Em kêfxweş in ji alîkî di û em ne kêfxweş in jî ji alîkî di. Kêfxweşbûna me wextê em dibînin miletê ecnebî bi çilo derdikevin pêşiya miletê me istiqbala wan dikin. Û nerînekê dinerin nerînek însanî. Em vî alî vê aliyê hanê de em gelekî kêfxweş in. Aliyê din em ne kêfxweş in ki miletê me şerpeze bûne û cî war ji war nemayî. Gi xwe li hedûda dixînin. Ne mal ma, ne zarok ma di behra de tên kuştin. Em gelekî aciz bûne. Bi rexmê vî vî tiştê hanê jî gihan vê dekê kêfa me gelekî hatî ev mileteya Ji wî zilm û zora hanê xilas bû. Di va rojên dawî de hejmareke mezin ji penaberan derbasî welatên Ewropa bûn û gelek zehmetî di rê de dîtin. Can Bapîr, Vienna.